Zanî ev însan e tilmîzê. 6 yekî 2012 bû dumahîk car Mela Reşîd Sigêrî ser mînbera mizgefta Selahedîn Eyûbî keft û tara eyniyê xwend. Mela Reşîd Sigêrî çi got? Gonda gorîn kirîn ebro. Hindek mesul me vey biriye vêre vey biriye vêre. Hewekî te xaniyek hebît pênc şeş xurfe tê de bin û pênc şeş kur tu hebin. Herekî bikêya xurfekî ve. Xurfe jî hemî ingiyêk in û her ew kur in. Ew ê tecribe te digel heye her ew kur in. Serê salê Rebî bêjê werin dê gorîna keyn. Kurê min tu were di vê xurfê ve, yê dî tu were di vê xurfê ve, yê dî tu here xurf. Nasib hindeka li xurfê derbêxin. Hindeka li xurfê derbêxin de însanê dî bînin. Eger em haya pênc xurfe ne, şeş xurfe ne û şeş mirovî tê ve, kurê te ne, kurê min tu were vê, bile birê te biçî de wiha, tu were vê, ev e çi ye, ev e çi isabet e yanî? Piştî vê gotarê Mela Reşîd ji mînberê hate ladan. Lê piştî borîna 11 salan desthilata herêmê li ser heman eqliyet û heman sîstemê îdarî ya berdewam e. Ed çend rojên derbasbûyî jî de li Duhokê pêguhorkanê di navbera rêveberê ewqafê û rêveberê hec û umran de hate kirin. Eger em berê xwe bideynê rêveberê polîsa dê bete hatnûçûnê, di hatnûçûnê bete rêveberê polîsa dê bete jîngehê. Her ew kesên evê li gel wan. Bi rastî jî ew hîç carekê wan berê xwe nedaye kesekî ku gorînê bikin an cihekî damezrînîn ku ev kese bişêt dê pitir xizmeta xelkekî ket. Çunku Bi dîtina min ev desthelate an ku ev her du hizbe nehatîne xizmeta xelkî bike, nehatîne xizmeta hawlatiyê Herêma Kurdistan, belkî hatî xizmeta ewlîka ya xwe bikin, wextê guhorînekê dikin tu mirovan de berê xwe nadenê ka ev mirove dê çend xizmeta hawlat berê xwe denê dê çend fermanê ewî layenî ewî hizbê bi cih înît. Ev e nehle vê sistem bête guhorîn, vê eqliyeta hikimraniyê ya ya serî bête guhorîn. Çavdêr jî dibêjin desthilatê çend kesekên diyarkirî bi dest girtîne û bermece kirîne, ji bo wê çendê ku siyaseta wê wekû xwe cêbecê kin. Lewma di mawê 32 salên borî de heman serûçav dubare bûyne. Hinek kesê bi xwe çê dikirîn, zehmet e heta bişêt kesekê dî wekî wî çêket. Çimku hinek kes hema bernamijkirîne, hema çawa hez ken dê bernamijê hema dê hû bêje hû biştehe. Erê bi wer bike. Noto êkê emrê me 17 18 sal bû wextê serhildan hatiye kirin. Hindek mesûl em dîn heta ev rojî mesûl e. Yanî 32 sala tu berpirs bî kekê min ma tu newestiya kekê min ma tu biçek şerm nakey di heme re nexwar mala xwe îstiraheta xwe bike. Walla te çi xizmeta vî welatî nekiriye. Walla tu jî zanî. Baba heta te xizmet jî kî memnûn dê here bêhna xwe bide. Here bêhna xwe bide bila kesekê dî bête şîna te. Ed mawê 32 salên hikûmraniya xwe malî de desthilatê çendîn dahênan di sîstemê birêvebirinê de kirîne. Ez ji wana jî pê guhorkanê di navbera rêveberên fermangehên hikûmî de. Bi dîtina çavdêran jî ev guhorîne hîç xizmetekê pêşkêş nakin, belku roj bo rojê rewş beriv xirabtir ve diçît. Amed Birîfkanî, Kenalê Asmanî yê Peyam, Duhok.